ji mêvanê xwe bipirsim gelo di demekê de ku rêjeya xwendekaran zêde dibe mesela di nava gencên Kurd de ew ê ku dixwînin xwendina bilind dikin zêde dibe ji bo çi bêkarî ew qasî zêde ye nikarin karekî li gora xwe peyda bikin sedema vê yekê hûn bi çi vegirê didin gelo. Hûn zanîn piranîna Tirkiyeyê ciwanên Tirkiyeyê ne bi tenê Kurd îro bi qeyranekiya aborî heye ji vê tesîrek neyînî bandorek li ser wan tê kirin. Lê belê ciwanên Kurd dema em lê dinêrîne ku yani Tirkiyeyê her yek ciwan ji her du ciwana yekek bêkar e ji xwe. Yani em dibêjîne ne istihdamê de ne jî bi perwerdeyê ve ye. Yani ne xwendewan e ne jî karkê ve mijûl dibe. Lê belê dema em li ciwanên Kurd dinêrîn her sê ciwanên Kurdan di du kes ne karkê de ne jî xwendewanin. Yani ji xwe û tiştek wisa xuya dike. Yani ya yekem ew tişta xuya dike ku tiştên em bêjin tiştê wekî fabrîka wekî cihê karmenda karsazî Bakurê Kurdistanê de li gorî her derê Tirkiye kêmtirin. Yani rewşek heremiye yani pirsa Kurd re girê daye. Yani ferqa geşeya aborî di navbera Bakurê Kurdistan û bajarên Tirkiyeyê de jî mirov dikare tê de bibîne ne wisa? Bele. Yani ji xwe dema em Tirkiye dinêrîn derên herî feqîr yani li gorî rêjeyên Tuyîkê dibêjim. 16 bajarên niye herî feqîr her 16 jî bajarên Kurd de dijîn bajarên Bakurê Kurdistanê ne. Peki ev yek dihêle ku mesela gencên Kurd berê xwe bidine warekî din yan gelek ji wan têkevin riyên xerab yan em bibêjin bandorên negatif li ser wan çê bibin ku hem dixwînin hem jî nikarin karekî peyda bikin wê demê çi dikin? Belê. Ez dixwazim ewil bin tiştekê xêz bikim. Yani îro 19 bajarên Tirkiye ya nüfusa wê ya her sal nüfus zêde dibe. Ji van 19 bajaran 18 yê rêjeya dîsa Kurd zêde ye. Yani ya nüfusa Kurdin ev 18 bajar lê belê her tim diçe ev nüfus zêde nabe. Yani koç dibe. Ev kesên koç dikin jî piranîn ciwanên Kurdin. Ciwanên Kurdên Bakurê Kurdistanê ne. Dixwazin karekê bibînin ji bo wê rê didin diçin İstanbul li wê de karekê digerin li wê derê jî demek dirêj yan karên rojane dibînin yan karên bi em bêjine erzanî de dixebitin an jî wê de bêkar dimînin disekinin. Dema ev qeyran berfireh dibe. Dema kar nayê dîtin. Ev nüfusa Bakurê Kurdistanê yê ciwanên Kurd wê de bêkar dimîne. Em zanîne ku rêjeyên suca jî zêde dibe. Dîsa radikalizma wan jî zêde dibe. Çünkü tekiliya radikalî û ekonomiyê bi hev re rasterast girê daye. Belê ez ênha bala temaşevanan bikişînim ser beşekî din ji vê rapirsiyê û em ê li ser wê êdî got û bêjê bikin tirs û xemên van gencan çi ne tirs û xemên gencên Kurd hem li Bakurê Kurdistan hem jî li Tirkiyeyê çi ne ji wan pirs kirine. Sedî 39.8 wan gencan gotiye xema min tirsa min bêkarî ye. Yan bêkar bimîne yan jî her bi berdewamî bêkar bimîne nikaribe tûcaran karekî peyda bike yan jî ew karê destê wî de heye ihtimal heye eger heye ji dest bide. Ji sedî 22.9 wan gotine debara jiyanê û meselên aborî tirs û xeman jê re çê dikin. Xemên siyasî em dibînin ketiye rêza sêyemîn de ji sedî 8.5 wan gotine xemên wan yên siyasî hene ka wê rewşa siyasî çi lê were ev nakokiyên ku hene wê çawa bêne çareserkirin ji xwe re dikine xem. Meselên tenduristî bi hatina koronayê re cem gelek kesan di gelek civakan de derketine pêş bûye xemeke serekî cem gencên Kurd jî em dibînin ketiye rêza çaremîn de ji sedî 7.8 wan gencan gotine em wê xemê dixwin ku rewşa tenduristî zêdetir têkere bi berdewamî ji sedî 7.1 wan tirs û xema şer dixwin.
شەڕێک و هەیە یان دژوارتر ببە یان داوی لێ نەیە یان بکارە بە زێدەتر باندۆڕی لەسەر ژیانەوان بکە جوارە دبە وەکە خەمەکێ. مثلا پەروەردەیە هەنەکەنە نکارن خۆ بکینن هەموو دەرفەتێن پەروەردەیەش بەر فەقیریەش بەر خزانیەش بەر نەبوونا دەرفەتان نکارن پەروەردەیە خۆ ببنە سەری 5.8 خەماوەیەکێت خون 5.7 خەما پاشەڕۆژە خۆ دخون نزانن ددەما پێشدە وێ چ وەرە سەرێوان وێ ژیانەکە چاوە لە پێشیاوان بە 2.3 خەماوان دادوەریە عەدالەتە حقوقەش بەرکو دبینن کو دوێ مەسەلێ دەژی زۆر و زەحمەتیەک هەیە. ئیجار ئەزێ جارێکەدن بپرسم گەلۆ گوهرتنên ku di nava civakê de çêbûne mesela ku zêdetir pirsên aborîn ha derketine pêş û tenduristî li kêleka aboriyê pirsên tenduristî jî hene ji ber koronayê tirs û xemên gêncan jî gelekî hatine guhertin. Mirov niha dikare di rêza yekemîn de çi deyne di mesela tirs û xeman de. بله یعنی لازمه کو یعنی جخوا بیکاری و ام بجینه قیرانا آبوری و دیجی تاثیر خود دخویاندن یعنی مخما وایا سرکه جوان پرسیه لبله تشتک مهم هه کو ام بجین خمن سیاسی بچکه پاش وکتینه یعنی تشتا راست پاش هاتینه آویتن یعنی نها سیاستی را بهیویه که جوانن کرد دمک نزده شرک مزن li Bakurê Kurdistanê dîtin, şerên bajaran de dîtin ve şerê he bihêvîbûyînek çêkiriye. Yani tekçûyînek û bihêvîbûyînek çêkiriye. Ji bo wê xema siyasî piçek dî paşguh kirîne niha piçek dî li ser aborî, li ser kar difikirine û van jî xware dikin xem. لبله دما ام دبینن کو اف خمن سیاسی بچه دور کتیه لبله ام زانین کو خمن واین آبوری و بیکاری جین خمن سیاسی و گریداینه یعنی ما راست دما وان کسان ام پیوین وان جوانن کرد ام پیوین ما ددیت کو جوان کسان گلک جوانن کرد دگوتن کو پشتی 15 ترمه یا 2016 یان ام هدین نکارین هر دری کار ببینین ناوا دولت ده جه ببینین معمور یانجی بکوین کاره که باش ام دما دچین باجارین ترکیه جی ام راستی نجات پرستی یانجی رفلکسن نتویتین. بله از بردوام بکم شخواد دبشندن ده او یک جی هیا چقاسی راستی جداخوازی و فرقیتن گنجین کرد نها پرسان اسنامه یعنی دما جوان پرس کرنه تدخوازی ناسنامه یا یا سرکی چبه تبچو وری ناس کرن تبچه درکوی پیش درێزا یەکەمین دە ژینگە پارێزی هاتیە گەلێکی بالکێشەش 7.48 وان گوتن ئەست خوازم هون من وەکە ژینگە پارێز ببینن ناس بکن 6.9 وان گوتنە پرسا کوردی یعنی مەیلاوی هشیاریاوی د دربارê pirsa Kurdî de heye dixwaze xwebûyî rengî bide naskirin ji 6.33 gotiye ez dixwazim weke misilmanekî bê me naskirin 6.28 gotiye ez dixwazim weke kesekî ji roşhilat mebesta wan ji roşhilat Bakurê Kurdistanê ye weke roşhilatiyekî bê me naskirin 5.01 weke seküler dixwazim bêne naskirin layîk û ji 4.63 weke sosyal demokrat xwe didine naskirin ji 4.3 feminîst ji 4.25 neteweperestê Kurd ew jî em dibînin ew rêje jî zêde bûye an ku nasnameya kurdîtiyê jî derketiye pêş ji 4.13 jî gotiye ez dixwazim weke mirovekî dîndar oldar bawermend bê me naskirin ji 3.69 محافظه‌کار گوتی است خوازم بێمە ناسکردن ji 3.6 weke mirovekî rojavayî were naskirin
ji sedî 3.4 weke liberal, ji sedî 3.2 weke mirovekî ji roşilata navîn, roşilata navînî were naskirin, ji sedî 2.58 ev jî gelekî balkêş e. Atatürk parêzim ez gotiye, ez weke dixwazim weke Atatürk parêzekî bême naskirin. Birêz Gîrasun ez dixwazim em vê yekê jî belê ew ferq yani ev cudahiya di nasnameyan de belê. Ez yek tiştê sererast bikim, ev ne pirsa hûn dixwazin kîjan nasnameyê bên naskirin e. Me gotiye ciwanên Kurd navbera skalaya yek û dehê de hûn çi qas xwe Kurd didî mesela hûn mesela me gotiye hûn çi qas netewperwerê Kurdîn navbera yek ya herî kêm deh ya herî zêde ev puana he li ser wê hatiye kirin. Lê belê me pirsek li wan kir me got hûn bi kîjan nasnameyê dixwazîn bên bankirin bên naskirin wê de sê tişt derdkevin pêşiya me. Yek Kurd, a duyem Müslüman, a sêyem jî azadî xwaz. Yani ciwanên Kurd rêjeya nasnema we yekem Müslüman, a duyem Kurd, a sêyem jî azadî xwaz xuya dike. Belê ev berê jî wisa bû yan niha hatiye guhertin, tu guhertinê hûn duê de dibînin li gorî berê? Belê yani ne tenê li ser vê lê tiştê cudatir em dikarin bêjîne ku em dibînin ku kesên seküler xwe didin nasîn zêde bûye. Yani ez binê tiştekê xîz bikim giştî lêkolînan ciwanên Tirkiye re tên kirin yani dema ciwanên Tirk re tê kirin. Her 100 ciwanên Tirkan 10 kes xwe ateîst, deîst an jî agnostik dide nasîn. Lê belê em dibînin ku nava ciwanên Kurda de ev sadê 17 ye. Yani em dikarin bêjine ku nêzî 2 qetên ciwanên Tirkiye, ciwanên Kurd xwe wekî ateîst, deîst û agnostik didin nasîn. Yani seküleriya ciwanên Kurd. Meyla dîndariyê kêm bûye, lawaz bûye, meyla dîndariyê di nava wan de kêm bûye. Ev jî pirseke li ser ferq û cudahiyê, ka ferq û cudahî li hemberî we tê kirin yan na? Nîjadperestî jî dikeve nav de bêguman, hineka gotiye pir dibe, sedî 13 gotine pir dibe, ferq û cudahî gelekî tê kirin. Hineka gotiye car caran dibe, ew jî sedî 30 hin. Hineka gotiye kêm be jî dibe, ew ji sedî 29 hin. Hineka jî gotiye na qet nabeş sedî 28 hin. Pirsa min li vir ew e gelo evê ku ev bersiv dane têkelin hem li Bakurê Kurdistanê dijîn hem li Tirkiye dijîn yan ew yên ku tenê li Bakurê Kurdistanê dijîn? Ez wisa bêjim dema em vê cudahiyê em dipirsîn yani hûn rastî em bêjin nêrînek cudahiyê hatîne kesên piranîn bêjim belê em pir rastî wê hatîne kesên li Tirkiye dijîne. Yani çünkü Bakurê Kurdistanê dibêjine ku em wekî kesayetekê em nêrînek cudahî em dibînin. Yani dema em rastî dewletê tên em dibînin. Lê belê ciwanên bajarên Tirkiye, metropolên Tirkiye dijîn dibêjine em rastî nêrînek cudahî hemû bajarên Tirkiye yani nava gel de rastî vê tên. Ji bo wê ev zêdetir dibêjine em netewperweriya Tirk em hîs dikîne û em ji vê aciz dibîn. Belê, ez ê bême ser beşê dawî ku me amade kiriye bêguman rapirsiya we gelekî berfere he lê me hinek beşê hilbijartine ev jî pirsa kî bibe serokkomar, kî pêşengiyê bike, serokatiyê bike. Selaheddîn Demirtaş ketiye pêşiya tevan bi sedî 45.2 piştre Recep Tayyip Erdoğan tê ji sedî 21.8 Ekrem İmamoğlu ji sedî 16 Abdullah Gül ji sedî 4.2 Ali Babacan sedî 1.5 Ahmed Davutoğlu ji sedî 0.8 Birêz Gîrasun partiyên siyasî divê encameke çawa ji vê rapirsiyê derxin di aliyê siyasî de divê stratejiyeke çawa bimeşînin ji ber ku ev gelek tiştan ji ware dibêje. Belê. A yekeme bêjime cara yekeme bi rastî aktöreke siyaseta legal yê Kurd
navan nifşa civanên Kurda da ev bûye popüler bûye fenomen. Yani berê em zanin nava civanên Kurd de aktörên siyasiyên Kurd dîsa pêşbûn dahatin hezkirin. Lêbelê ev aktör zêdetir yan komutan bîn yan aktörên siyaseta illegal bîn wisa bî yani her weketî. Lêbelê îro kesayetek weke Demirtaş wekî aktöreke siyasî yê legal xwe pêş vedixe. Em zanin îro çi wezîfeyên Demirtaş yê fermî li HDP tune ye. Yani ne serokê giştiyê HDP ye, ne endamê partiyê ye, yani endamê meclisa partiyê yan jî keseyatek wisa xuya dike. Lêbelê em dibînin ku dîsa jî ciwanên Kurd dema me pirsî ya êkem kesê hatî bîra wan Selahattin Demirtaş xuya dike. Em dibînin ku lêbelê yani ne tenê nava kesên dibêjine em dengê xwe didîn HDP yan jî em bidîne HDP Demirtaş keseyatek popüler û fenomene. Kesên dengê xwe dibêjin em bidîne AK Partiye jî yani yên didine AK Partiye jî li gor wan Demirtaş siyasetek siyasetmanevanek popüler xuya dike. A duyem ez ji bo Recep Tayyip Erdoğanê tiştekê bêjim. Yê 2018yan dengê xwe dayîn Erdoğan yê beriya niha sê sala hilbijartinê dengê xwe dayîn Erdoğan. Her pênc ciwanên Kurda yekek bêje ez hêdî dengê xwe nadime. Yani ev aliyê Erdoğan ve qesbûyînekê nîşan dide. A duyem a sêyem ez dîsa nîşan bidim. İmamoğlu wê de sedê 15-16 xuya dike. Em zanîne hilbijartina İstanbul de hilbijarên HDP zêdetir hilbijarên Kurd çûn dengê xwe dan Ekrem İmamoğlu pêvê jî serket. Lêbelê îro ew sedê 16 hem fenomeniyekiya İmamoğlu dide nîşan hem jî aliyeke dî gerek bên nirxandin. Yani gelek kesên ciwanên Kurd dibêjin ji xwe İmamoğlu tenê encaq bikare bibe serokkomar pêşberê Erdoğan. Selahattin Demirtaş yê nekare be hilbijartin. Ji bo wê em tercîha xwe li ser İmamoğlu kartîne. Yani gerek ev bir şekilde. Yani mirov dikare bibêje serok û rêberên genç zêdetir ji aliyê gencan ve têne girtin, têne hezkirin piştgiriya wan zêdetir bûye. Gelekî spas birêz Roj Gîrasun koordînatorê Rawestê ji rohayê mêvanê me bû zor spas.